Li bajarê Amedê pêşengeha ciwaniya hat li darxistin. Di pêşengeyê de her cüreyên cihazên xweşbîniyê hebûn. Pêşengeh bi piranî jinan eleqedar dikir. Lewra hemî kel û pel bi girêdayî rindbûna rû û laşê mirovan bû. Di nava pêşengeyê de kampanyayên cihazên ku mûyê laşê mirovan radike, dişewitîne, çermê mirovan serrast dike, kîloyan dadixe bigirin, heta kreman, heta boyaxa poran, makyajên jinan û her wekî din hebûn. Li gor hin karsazan qeyrana aboriya Tirkiye li ser beşa kozmetîkê jî bi neyînî bandor kiriye. Li gor hin karsazan jî hiç tesîr nekiriye. Em dixwazin di vê alanê de em bivin lîder, yani markeka lîder. Ji bo wê em vî işî dikin. Tabii ev fuar jî ji bo me zaf önemli, gelek önemli. Çünkü müşteriye çevre bajarı çevre tev tenevviri firmayımızın tenevvir em bu ara tanışmıştı ben em bu ara muhabbet diken jiber ve jimara pır önemli. Ekonomik kriz me pır etkilemiştir. Hem de aşırı derecede pır etkilemiştir. Serviyavi emci artık bir çaba xu, bir gücü xu em tişki öğretmiş dikin, ev dikin. Çünkü dolar olaraktan em dışa bağımlılığı em yetiştirmiş evan nakin. Serviyavi em artık bu xu güce meser çezdeyse em kaylın fena Batı'ya fena Avrupa'ya emci bu xu her beni bibin. Li pêşengeyê de her xebatkar û xwediyê kampanyayan cihazan didan nasîn û li ser welatiyan test dikirin. 65 kampanyayên cur bi cur a kozmetîkê beşdarî pêşengiyê bûbûn. Li gorî beşdarvanan xweşbîniya xwezayê êdin di nava xelkê de nemaye. Teknolojî pir bi pêş ketiye. Çareye her derdek a ser laşê êdin heye. Ana rozê de biye. Ji ber wî mesela me ra derkeve ber royê serçavê me ra hema diqemit, diqermiç ew dike. Teknolojî ne werk berê ye. Îş mesela tibêje mesela xwarin em dixwin ne doğal e. Ji ber wî em zêde de ew dike. Ana mesela hem pîrek dişuxile hem zilam dişuxile. Ji ber wî me ra ana hayat jî buha biye. Gerçekten me ra nikana hayata xwe îdame bike ew bike. Ji ber wî gere me ra li xwe binere. Pêşengeyê de kel û pelên pêdiviya kesên ku nû dizewcin û mala xwe nû radixin jî hebûn. Ji mobilyaya bigirin heta xiradên mitbaxê, serracê, makîneya cilşuştunê, firin û her wekî din. Pêşengeh wê 4 rojan vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.